Piştî du salan ji belavbûna vîrusa korona bi çendîn cûrên cuda lê hêşta wekû hevrikiya here mezin hember cîhanê xuya dike û bûye egera qeyranên siyasî û aborî û civakî û bandoreka rastewxwe li ser kes û civakan kiriye. Serokê Amerîka Joe Biden dibêjitin ya îro em ji Covid 19 dizanîn gelek pitir e ji berî salekê lê divê em huşyar bîn. We should all be concerned about Omicron. Divê em hemî nîgeran bin derbarê Omicronê lê netirsin. Eger te vaksîn wergirtibe, digel vaksîna bihêzker tu gelek parastî. Navenda Amerîkî bo nehêlana nexweşiyan û xwe parastinê li yekem roja sala 2020 behsê belavbûna nexweşiyekê li bajêrê Wuhanê ya Çînê kiribû û guman heye ku ew bajêre bibte navenda belavbûna vîrusa korona. Ku piştî pênc rojan ji wê ragihandinê 59 kes bi wê nexweşiyê keftin. Desthilatdariya Çînê ew korbûna sîpelanka bi egerên nediyar ve girê da. Lê rêxistiya saxlemiya cîhanê piştrast kir ku ew nexweşiyanî ewa li Wuhan belav bûy ji egera vîrusa korona ye ku ew cûreka vîrusa SARS e. Demekî dirêj derbas nebû heta vîrus li welatên Rojhilat û Başûrê Asya û Ewropa û herwesa li Rojhilata Navîn belav bû ku welatê here ziyan pêkeftî di wî demî de Êran bû. Amerîka xwe dûr ji van metirsiyan didît. Serokê berê yê Amerîka Donald Trump gotibû tirs ji tûşbûnê bi vîrusa korona li astekî gelek kêm in di nav Amerîkiyan de. Because of all we've done, the risk Ji ber wî hemû karê hatî kirin tirs li ser Amerîkiyan gelek kêm e û me baştirîn şareza di cîhanê de hene. Lê rêxistiya saxlemiya cîhanî nîgeran bû li ser belavbûna lezgîn ya pejiyê. And we're deeply concerned. Em zor nîgeran in li ser belavbûn û lawaziya bersivdanê a helsengandina me derbarê COVID-19 ew e ku bûye pejîk. Bajêrên here mezinên cîhanê Parîs, Berlîn, Roma, Johannesburg ya Efrîka û Tokyo li Asya daxistin ragihandin û jiyan tê de rawesta û geştên asmanî bi 250 milyar dolaran ziyan pêkeftin li yekem sê mehên sala 2020 de. Digel zêdebûna pêkeftiyan nexweşxane pir bûn digel kêmbûna alavên xwe parastinê. Û li mehên dawiya sala 2020 proja Memorial Covid 20,000 alayên Amerîka li berdem monumenta Washington vedan wekû rêzgirtin li 200,000 qurbaniyên koronayê ewa bûye cûrê Delta. Tariya bi ser cîhanê da girtî hevdem bû digel bizavên peydakirina vaksîna. Kompaniyên here mezinên dermanan digel bi dawî hatina sala 2021 serkeftî bûn di afirandina çendîn vaksîna ku bi rêzgarkerên jiyana mirovan hatine navkirin. Digel bi dawî hatina sala 2021 Omicron cûreniya vîrusa korona carek dî metirsî xiste ser rewşa saxlemiya cîhanê. Rêxistiya saxlemiya cîhanê digel vê yekê û peydabûna vaksînan geşbîne li ser rewşa niha. But I still remain optimistic. Lê em hêşta geşbînin di vê salê de qonaxa zehmet ya COVID-19 derbas bikin û me riyeke saxlemiyê ya bi ewle heye. Gel vê yekê jî divê piştevaniya welatan bikin ji bo berhevkirina vaksînan. Belavbûna Omicron karîgerî li ser ahengên sersalanî hebûn. Lê demekê paytextên çendîn welatan rewşa awarte ragihandin û ahengên serê salê helweşandin. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.